Ji hevpeyvînekî taybet ev dema hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerên ezîz careke din bi hevpeyvînekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me çawa ku adar bi coş e, bi xemil e, bi kêf û xweşî ye lê rojê wenî bi êş û zehmet jî hene. Yek ji wan rojan jî roja duwazdehê adarê ye. Dema ku tîmê cîhad û yê fitwê ku em bibêjin rejîma Behsê wî çaxî dixwest di navbera Kurd û Ereban de tevlîheviyê derbixe, di navbera Kurd û Ereban de di stadyoma duwazdehê Adarê li bajarê Qamişloyê tevlîhevî çêkir û xwest ku fitneyê derbixe. Rixmî ku 21 sal li ser wê serhildanê re derbas dibe lê heya niha bûyerê wê û çîrokê wê ji bîra tu kesî neçûne. Di dema ku ew bûyer qewimî û çirûska wê li seranserî em bibêjin Rojavayê Kurdistanê belav bû, êdî li her cihekî ku Kurd lê hene rabûne serhildanê û gotin na ji dagirkeriyê û na jî ji rejîma Be'es re. Belê temaşevan û bînerên ezîz, îro em ê bibin mehvana dayika Esma. Yadê Esma ku ji bajarê Girkêlegê ye ku ew jî bû şahida wê bûyerê, hate girtin û hate binçavkirin. Em ê bi hev re îro çîroka Yadê Esme di serhildana duwazdehê Adarê de nas bikin. Belê temaşevan û bînerên ezîz me got ku Yadê Esma yek ji şahid an jî yek ji wan dayikên ku di serhildana duwazdehê Adarê de di destê rejîma Be'es hatibû girtin. Em kurte çîroka wê nas bikin lê belê bi dayika Esme re jî du ferdê dîtir yê malbatê hatibûne binçavkirin. Em niha bi hev re kurte çîroka dayika Esme guhdarî bikin. Bi wî rengî em bibêjin bi çi rengî hatin binçavkirin û di zindanê de rastî çi bûyeran hatin em ê niha bi hev re nas bikin. Ya dê destpêkê ji bo te dem baş, hêvîdar in ku rewşa we baş be, kêfxweş bin ku îro em mêvanê we ne. Dem baş, em jî kêfxweş in ku hûn em têne bîra we, bîranînê me heke bi xweşî ne bi xweşî hûn arî me dikin, arî me parve dikin. Belê ya dê gelek spas ji xwe ya dê meha Adarê ku çawa rojê wênî xweş hene rojê wênî zehmet û bi êş jî hene ji bo gelê Kurd. Yek ji wan êşan an jî serhildana Kurdan di duwazdehê Adarê de em bibêjin dema ku rejîma Be'es wî çaxê xwest qirkirinekê li dijî Kurdan pêk bîne. Em hinekî kurte çîroka we nas bikin ku hûn jî û du ferdê dîtir yê malbatê jî hatibûne binçavkirin di wê demê de ji xwe gelek em bibêjin dayik, Ciwan, em bibêjin kalepîrê Kurdan di wî çaxî de hatine binçavkirin rastî îşkenceyeke pir dijwar jî hatin. Ya dê em hûrguliyên wê bûyerê ji te nas bikin. Ser sera keça min. Ji xwe demeke bi êş bû wî çaxî. Weke te dayî xuya kirin, dixwestin qirkirina gelê Kurd û Ereba bikine dijminê hev, pêkhatiya Ereb. Em jî di vir de pev re jiyan dikin. Bi sedê sala ye Kurd û Ereb hev re yanî kirîvatî kirine qeba hev de, mirovatî, ev adat û teqalîd li cem me hene. Li cem Ereba jî hebûn. Dixwestin rejîma Behs vê çikê me dûrî hev bixin. Yanî dozdeh Adarê çêbû li Qamişlo mel'ebê de û û pevçûn çêbû û haziriyê xwe kiribûn û kevir û niza çep tirmizê avê û haziriyê gelekî mezin kiribûn qetil'am çêbibin û di wî çaxî de li vê dî wextê şehîdê me li wir çêbûn gêncê me şehîd ketin xweyî malbat şehîd ketin em jî li vê dî weka miletê Girkêlegê û Dêrikê û hemû derê me çalakiyê silmî rabûn kirin. Rast e kela ciwana germ bû dixwestin tiştê nîzama behs tê de xira bikin bes milet xwe kire pir ji bo yî xirabûn zêde nebê em jî weke wan nekin çiku wa xira dikir me me neşt xirabê me ava kir me neşt wî çaxî me xwe kire pir ji milet re ji gênca re me xwe da pêşiya kevirê wa û me nediştin. Berî hingî tehdîd dane min, ez birime Hesekê, kir nekir min neweqihandin, ku lazim e tu ji mal nederkevî. Kîna xwe da min dixwestin tiştekî bikine sikura min de. Birayê min ser terektora belediyê bû, gote timsalê reîs te pê avêtiye. Kur amê min ê dî got za te bacan za çi te li çi dane. Yanî her du ji malbatê xwe yî malbat bûn. Bi bahaneyên ne rast ev. Erê ji xwe ev hemû ne rast bûn. Yê min jî got te dewa xwe tişt çeqmeq kiriye, tu li merkezê me tê wezandba tê şewitandba te daba xelkê te çeqmeq karê te çeqmeq bû. Te dewa xwe tişt çeqmeq kiribû û te yê nav milet wezandbane û felaket wê çêbûbane. Yanî kir nekir ji xwe isbatatê wan neçûne serî. Kurê me jî esker bû li Şamê, ew jî çi herî qit'a xwe hema yekî navî ciwan bane, tey di wir de çalakî xwe tê çêdibê dibakine hev û esker bû 25 rojê re mabûn xilas kê, ew jî girtin wê dê kurê min jî girtin li Şamê. Heta mielimî wî bîtaqa pê hilda got va ev çiqas e nehatiye qit'a xwe bas dayiye. Axir malbateke me jî ji koçerata bû, ji min re lêda telefonê erdî bûnî çaxî. Got Ciyab Hemed tu nizanî ka ciwan? Min got na wela. Got bi xwedê îro kurê min berdana bi çala bika ji hepsê Ferah Felestîn derxistine. Gotiye ez û ciwan cim hev de bûn. Ê min got wela baş e te got me me nizanîbû. Heta mielimî wî yê eskeriyê lê dipirsê. Wî çaxî ew hate berdan Şamê, 25 rojê xwe xilas kirin eskeriya xwe. Yanî behsa tezîba kursî dikir. Goxtê deriyê hepsa Ferah Felestîn vebû. Guhê dibirin kirine kursî de guhê nehatine cema got dane ber qîra. Hingî tezîba wê pîs bû. Ew serrihî hê nehatî malê, li vê dê mudahema mala me kirin bi şev. Me jî heştekî nîna, piştî bi heyvekî. Heyveke me qedeha, me karê xwe dikir û na milat û wilo xirabî çênebê. Mudahema mala me siyasiya Rimeylan hat, hewşa me hemû miseleh tewqandin. Ew kufletê me yê xênî rabûne hev jî got me kine ereba xwe de, zarwa gono, we kî dervê em ê ji we re ênin. Em çûne Rimeylan Ku ededeyê foksekê kelemçe dayîne ser tawlê, yanî divê îşev vê himama xwe pêk bênin. Rast ne rast divê pêk bên. Em sê ji malbatê, yekî mala Berekêt bû, keçek jî bû ew şevekê me bavê di hepsa eskeriya Tişrînê de şehîd ketibû. Ena kesê bû ez dibêjim a. Yanî em heft kes bûn, heft kelemçe danîbûne wê dê, destê me kelemçe kirin, got mêwe bina Hesekê. Em birine wê dem kirine Ferîda de. Belê hovîtiya rejîmê ya dê em bibêjin jin, mêr, ji ferq û cudahî nedike. Na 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 weke hev e. Kal. Em di Ferîdê de bûn kalek bi şev. Ez dibêjim bawer e wê şevê grûpa Dêrikê bû heke ne şaş bim. Heta niha dengê wî camêrî wellahel ezîm li bîra min e. Got min guzlika xwe neaniye ez pêşiya xwe nabînim nedara xwe. Got min niha nedarê neştik. Gotina wî kalî. Yanî însan jî di hepsê adî de ne diman Ferîdê. Wê dosêka kine min Ferîdê de. Ferîdê jî wilo alo mitreke. Em çend roja li wir man çavê me kîs em birin û kîse kişandine serê min û tehqîq min re kirin. Te çexmeq wezaandin, tê rimêlan şewitandba, tê medrese şewitandba, tê merkezê me yê kehreba şewitandba her Min înkar kir. Yanî ez nikarim bikime sikura xwe de. Min nekiriye ez nikarim bikime sikura xwe de. Îşallah bi sala me be me. Min nikarîbû ez bikime sikura xwe de wê tuhma batil. Kirin nekirin tiştek ji min fêhm nekirin. Wa nakê wa enasira got sê roja ketiye endirabê xwarinê naxwe. Got bidî taklî min got wela ez naxwim. Min li serê xwe jê re hejand çavê min girêdayî û kî serê min de. Got bi rast Ocalan bidî taklî. Min got bi rast Ocalan ez xwarina we li vir naxwim. Yanî ser çi esasî we ez anîme vir? Yanî jin ileh aştiyê dixwazî. Me nehişt gênc tiştekî bikin, me nehişt qetlîam çêbin. Tişta we kirî me nehişt dubare bi ser de timam bî. Ji ber çi hûn halo dikin? Yanî em berî ez xwe bikim sikura xwe de. Çend car yanî yomiya rojê em birine tehqîqê. Yomiya rojê çend carayî me bine tehqîqê, dixwestin isbatat na bikine sikura min de. Belê di rêbazê wan î tehqîqê de jî pir xirabî hebû. Gelekî. Naya min lêdan min nedît, bes tehqîqê wa de gelekî min pê têşî. Yanî êşandinek heye. Yadê wî çaxî ji xwe te jî destpêka axaftina xwe de got, xwestin di navbera Kurd û Ereban de tevlîheviyê çêbikin, tîmên Dêra Zor û Qamişlo dema ku li stadyoma Qamişlo dilîstin. Lê niha em meyze dikin dîrok xwe dubare dike lê bi rengekê wekhevî ku em dibînin her sal di duwazdehê Adarê de careke din tîmê Qamişlo û Dêra Zor bi hev re bi rengekî demokrat, bi rengekî ku her kes di wê stadyomê de amade ye hestekî çawa ji me dide çêkirin ya dê piştî ew qa zilm û zordarî îro piştî wê qa tarîtiyê ronahiyek çêbûye. Ji xwe destpêka Şoreşa Rojava, Buhara Gela, wextê guhê Buhara Ereba bê, Rêber Apo ji zîndana faşiya mudexele kir. Guhê Buhara Gela bê, hemû gelê xwe tê de wê jiyan kin, wek hevî wê çêbê. Îro bi yek cebhê de ne, em şehîdê xwe pev re oxir dikin, tekoşîn dikin. Çilo em çend. Miletê me, kurdê me di saziyê me de ne, belkî di wir de jî destpêkê mişkile û tişt werine xulqandin, însanê nexêrxwaz got ji hemû mentîqa ez ê bê ji Dêrikê bigire heta diçe Efrînê û Kobanê hemû em pêkhat tevlî hev in. Em nikarin ji hev cuda bin, me nexwest ew êş dubare bibî. Ê me ecêb dîtin, şevekê ez birime wir. Eyn serê min têşaye, ne mehcê jî ne digere. Min gotî de ka çixarekê. Vija ez wilo birim esas her me rimêlan tehqîqê zor me. Min pere bi xwe re nebir. Min got wala pere min re nî. Got wala mesarî mafî mafî dixan jî. Min got hebeke ser êşê li cem we nîne û bidine min. Min got belê. Yanî bi hovîtîkê 15 roja em ketine indirabê de ez yek şexsê xwe de çûn digotine birayê min digot esma li ser te de ye. Çû digotine min dihat got wallah birayê te li ser te de ye gotiye esma çeqmeq wezande şerê nefsî mir dikin. Yê kur amê min digot wallah esma gotiye wî bacan niza çavit armê sûretê reîs wa. Çûn digotine wala esma ser halo gotiye. Digotine mala me hemû ser halo. Yanî her dixwestin şerê nefsî û qeleqe bikeve çika me de. Eyn roja talî me berdin, sibî me berdin. Got me şêna sandewîşa divê tu bixwe siba roja we talî ye. Min got hûn sozekê nedine me, ez xwarina we li vir naxwim. Dîsa pere ne cem xwe dan. Ez wê şevê birme wilo ew mehce min dîtin wilo bîneta mezin bû ji her xortekî me me çikê de bûm Ferîdekê de bûm. Min dengê birayê xwe wa jî kir pere ji wastandin û pê çûn ekola û sandewîş kirîn. Got hûn ê siba em ê em ê we berdin. 15 rojê me çêbûn. Bakirina reîsê eşîrê jî got divê ez tê weqeînî ji lê ew naweqeînî em dikin nakin naweqeînî. Berî hingî jî min neweqeand ji war ez mal de mênim û ez nederkevim munasebe. Kîna xwe dane min. Rabû wela hûnê lefê xwe û xwarina xwe û sibe hûnê xwe hazir kin û sibî wela reîsê eşîrekê çi di bakinê de diweqeînî divê esma ji mal nederkevî. Ez hatime mal mêvanêm xilas in. Yanî di vir de bû weka ebretekê rastî jin di rojava de nehatibûne girtin. Ciya welat ez dibêjim hingî hate girtin. Ehval Eyşê li Kobanê ew mamoste Osman ew. Teyp tazîbê mamoste Osman şehîdê xistin. Heval Eyşê jî salekê me li Helebê cara ez girtim ez birime Helebê. Xurfa heval Eyşê ez çûme tê de got xurfa hevala Eyşê ye. Erê. Ra. Piştî hûn hatin berdan hûn rastî ti zehmetiyê dîtir nehatin. Ti pirsgirêk ji wir çênekirin rejîmê. Belê yêmek ez kirime ber çav de. Yanî ezake civakê ez çûm li pey min dihatin heta çûme cihê ezayê. Min nema karîbû îda hevala wî çax Yekîtiya Star ava kir, haziriyê min û çiyê kiribûn herî çiyê ji bo kongir min nema karîbû di pey min de bûn. Yanî sê çar car ez hatime girtin, ne wî carê tenê. 2009 ji bo yek harîkariya mûsim ez weyhanê hatine girtin. Em çûn esas li vê dê zerfek dan me, em elimî bûn em her roj çûne tehqîqa. Gonê herine Hesekê. Em çûn niza wilo karê me dûvdirêjî hev kirin got îşev hûn ê li hepsê bin, sibe tehqîqa we xilas dibe. Di hevalê me yê Koma Cûdî jî li Dêrikê Ebû Ceger ew anîn û ez û Eyhanî jî. Em çûne derê hepsê gon Eraqî ne, cilê me reş bûn, me got na. Gon yê diziya Ferûca û Hêka ne, Hesekê dizî ketiye memela de, mencenê mirîşka. Min got na, min xwe aciz kir. Got çino qise dikim? Min got wela siyasî. Min got hê pkk? Min got a. Min got heke rast e dîs zehmetî wê hebin, ji hemû tiştî paqijtir e. Lê erê di meha Adarê de pir em bibêjin Kurd dihatin binçavkirin bi dozên cuda cuda ew binçav dikirin him ji bo em bibêjin duwazdehê Adarê bû him ji bo ku kesên ji bo Helepçayê deqek rêzgirtir digirtin an jî ji bo Newrozê bûn. Ji ber Newrozê ekter şiyê wê yanî em xwe heta me ew şerîtê Newrozê ew bekera Hûn jî zarokê me ne ev derê me kul dibûn me dikirine paşlê xwe de û me xilas dikirin bi feqet nekevne destê rejîmê. Nediştin kurd yan tê bê behsî yan cihê te nav insanetiyê de nîne. Yan divê tu behsî bî. Te emîlê we bê tu malûmata bidê we heta te qebûl kin di vir de. Rimêlan Wellahilazîm hê min hindurê rimêlan me nedîtibû heta rejîm tê de bû. Me newêrîbû em hernê de. Em digirtin. Rastî gaveke herî mezin bû, di wir de hat avêtin. Ez dibêjim ew keda berê jî nebana, ew zehmetiyê berê nebane bi dizî kesê em qebûl nedikirin bi ro. Belkî cih de şoreşa Rojava ji hemû tiştê wê yexekê ava bû, bû YPK'ê, bû YPJ'ê, bû asayîş. Cih de wilo dest dest yanî mecal neketiye xwe yanî muhletê bidinê de û şer çêbê di neqeba me de. Yanî çilo dibêjime te pîsîtî derketin. Belê edê çûska duwazdehê Adarê bû îro berhemê wê jî Rêveberiya Xweser û Qesedê û YPJ û Qesedê YP erê çawa ev gavekî dîrokî ye tarîxê dinyayê de ev gav nayê ji bîr kirin her sal nozdehê Tirmehê de ev roj têne bîranîn. Heta demarek laşê min digerê ez karibim ez hal û lingê xwe bavêjim ji bo wî doza xwe Ji bo jina banga min ji hemû jina re heye, îro dem dema şeref û namûsê ye, dem hatiye ku em malê xwe de nemênin û em ê ser doza xwe bin û me soz daye bi malê xwe bê, bi zarê xwe bê, bi canê xwe bê, em şopdarê xeta şehîda û Rêber Apo ne û serkeftin di kar û xebatê we de jî hûn tev de sax bin keça min. Belê bîner û temaşevanên hêja yadê Esma jî yek ji wan çîrokan bû ku di duwazdehê Adarê de hatibû binçavkirin ji xwe me hûrguliyên wê bûyerê û wê çîrokê ji yadê Esma nas kirin. Niha jî em ê xatir ji we bixwazin lê em dibêjin ku çirûska duwazdehê Adarê îro berhemê wê li Rojavayê Kurdistanê belav bûye. Qesedê, YPG, YPJ û Rêveberiya Xweser berham û tekoşîna duwazdehê Adarê ne. Li vir jî bi xatirê we em gihiştin dawiya hevpeyvîna xwe, her şad û bextewar bin.